Demjimêr nehî şeva borî topxaneyên Supayê Tirkiye nêzîkî pênc top li derdorî gundê Hirûrê dane û hin ji wan tenê 200 metre ji xwendingeha wê gundî dûr bûn. Mamostayên wê xwendingehê jî dibêjin, Zêdebarî ku nêzîkî 100 kîlometre dibirîn ta ku bigihîne vê xwendingehê û di niha jî de jiyana me dikevîte metirsiyê. Lewma jê ge topbaran ya berdewamê di prosa xwendinê li vê deverê dê ya lawaz bît. Dîratiya 200 metre qutabxanê keftin rastî tirseka mezin xistet nav mamosta da herwesa nav xelkê gundî bi xwe jî da. Mamosta bo nimûne dîratiya du demjimêra seyarê bihêt û şinîka bête verê jî jiyana xwe pê xîtet metirsiyê da rastî jiyan wisa berdewam nabîtin. Gundiya topbaran kîn yê rexê gundî ketîn û gundî biçûk yê wî zara zara wan yê kirî girî gotî em dê gundî badî me gotî çêna bid gundî bad bisekine kalê çil dinyayê. Piştî hingî em ê sekinîn top ji sê çar pênc topên çê hatîn gel erdê heşî xonî jî heşan û em vê gund henî hûrmet kirine. Heko wisa berdewam bit em dê gundî berdê. Hewlatiyên evî gundî jî dibêjin, Topbarana tirseka mezin li cem xelkê peyda kiriye û ziyan jî bi rez û bahan gehandiye. Û eger bi vî şêwe ya berdewam bît ev e gund dê hête vala kirin. Çar top yê davêtîn, me bi şevê gotî ya li medresê day. Bes bi roj em ê dergerîn ke yê li nav gwîza day, nav milketî day, nav reza day. Hema her topê li ser ra tên û çin em em bêjîn bila bes bêgavê bi gundî bi xwe bikevin wextê bi gundî bikevin yanî alim mecbûr e namînin. Di gel topbarana gundê Hirûrê gundê Kêste jî hatiye topbarankirin û nêzîkî heft top li derdorê ewî gundî jî ketîne û bûye egera sotina beşek ji daristana wê. Şevaborî topbaran tenê çend mîtreka ji vê xwendingehê ya dîr bû. Wek mamostayên vê xwendingehê dibêjin, zêdebarî ku bi dehan kîlometre dibirîn ta ku bigihîne xwendingehê. Lê di niha de jiyana me jî ketiye di metirsiyê de. Nihat Oremariyê NRT, gundê Hirûrê, Sundurê Nahiya Kanîmasê.